El zemanê xilafeta Umerê kurê Xettabî gelî xişk û bira. Umerê kurê Xettabî sahabe kom kirin û istîşare û mişare bi sahaba kir. Gotî divêt em jî bisirmana me jî bisirmana me sala xwe hebitin wekî Romiye û memalîkê wan û emperotoriyetê wan ka çawa ewan serê sala xwe ya hey divêt me jî bisirmana serê sala xwe hebitin. Înan deki sahabe gotî ya emîrê bisirmana em dibînin serê sala bisirmana em ji bi'theta pêxemberî dest pê bikin. Ew roja wehî bû pêxemberî hatî hingî em danî serê sala bisirmana. Îna Emarê kurê Xetabî gotî nexêr eve ne çî re'ye çîkî hingî İslam ya zeîf bû İslam ya lawaz bû nabitin tu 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 münasiba bisirmana bi lawasiya İslamê dest pê bikey divêt İslam ya hêz bitin. Hindekî dî gotî ya emîrê bisirmana bila em ji bûna pêxemberî dest pê bikin. Hindekî dî gotî ya emîrê bisirmana bila em ji me'reka Bedrê dest pê bikin. Me'reketul Kubra wextî bi Xudê Teala serkeftin de bisirmana Qureyşî şikandin û refîn gelek rey hatine gotin. Îna Emarê got Emarê kurê Xettabî gotî hiç zeka serê min da. Reya ka serê min da ez bîm dê jî ger reya min bin. Got çiye? Got em dest pê bikin iş hicreta pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Ew roja pêxember min şex bû ji Mekkeyê bû Medînê hingî em serê sala bisilmana bidanîn. Bû çi gerî xişk û bira? Çimkî hicreta pêxemberî aleyhi salatu vesselam heqî û batil jêk vebû. İş hicreta Muhammedî aleyhi salatu vesselam İslam û kufr jêk vebû gerî xişk û bira.